Em kom dibin li ser bîranîna lehengekî dî, qehremanekî dî, şehîdekî dî. Bi vexwenda Saziya Şehîdên Kurdistanî Sûriye û bi amadebûna jimarek welatî û nûnerên partiyên siyasî û malbata şehîdê Pêşmerge Mihemed Reşîd merasîmê salvegera yekem ji şehadeta wî pêşmergeyî li gundê Gêrê ya girêdayî bi navçeya Girkêlegê ve birêve çûn. Piştî gotina Saziya Şehîdan, Gotina enekesê ya Girkê Legê hat pêşkêşkirin. Got, Va Kobanê bikeve, ê weke Erdogan, ê weke Wîlayetên Feqîh, ê weke rijêma Be'es, rijêma diktator, ew ê ku 60 salî berdewam zilm û nasnama me binçav kiribû, digot, wê Kobanê here. Lê cewaba serokê netewa Kurd çi bû? Serok Mesûd Barzanî çi got? Got Kobanê sembola berxwedanê ye. Biryareke. Herwiha jimarek birûskin beşdariyê û çend gotin û hilbest hatin pêşkêşkirin. Serê te danî sed çiyan û pê re rabû, yek li pey yê dî bilind û her bilind bû, serê te ji çiya jî bilindtir e. Şoreşa Barzanî rakir ew li Kurdistana baş Bersemax û leşker û pêşmergê Barzanî ne em, pêşmergê Barzanî ne em. Û bi navê malbata Mihemed Reşîd ez bi xêrhatina we dikim. Ez dibêjim, xwîna Bekrewan Mihemed Reşîd ji bo azadiya Kurdistanê ye. Li serokê hêja Kak Mesûdê Barzanî pîroz dikim. Dayika Şehîd Mihemed Reşîd serbilindayî û şehnaziya xwe diyar dikir wekû dayikek Kurd. Elhemdullah şikir ji Xwedê re Hemed Reşîd neketa ta ava de nexeniqî. Elhemdullah ev serfiraziya wî ye serfiraz im şikir ji Xwedê re. Ev şehada wî serfiraz im. Ez şehadeta wî ser ji hemû ka pîroz dikim. Mesûdê Barzanî pîroz. Hevjîna Mihemed Reşîd bi xêrhatina xelkê beşdarî bûyî anî li ser ziman û wefadarî da rêbaza Barzanî. Ez xwîna wî her çar parçeyê Kurdistanê pîroz dikim, Kak Serok Mesûd Barzanî pîroz dikim. Û silav û rêz malbatê şehîda û ser sera û ser çava hatin û saxlemiyê malbatê şehîda re dixwazim û spasiya hemûka dikim hemû ser sera û ser çava hatin. Şehîd bingeha mêrxwaziyê di dîroka de ava dikin, jiyana civakî berdewam dikin. Ji ber vê yekê em bejna xwe li ber dayika şehîd û hemî dayikê şehîda dicemînin. Em bi hêvî ne. Kurdistana Sûrî jî azad bibe û mîna Başûrê Kurdistanê bê dana bacekî mezin bi xwîna şehîdan. Wan Rojavayê Kurdistanê têkes dikirin qehremanî û dilsoziya xwe di parastin û rizgarkirina xaka Kurdistanê. Piştî salek ku derbas dibe li ser şehadeta Mihemed Reşîd, milet îro bi tevayiya xwe li ser mezarê vî pekrewanî tê rawestandin. Lê helbet daxwaza malbata Mihemed Reşîd ew bû ku ev pêşmerge, Ev leheng di sengerê şer de li Rojavayê Kurdistanê şehîd bikeve ne ji derve. Her wiha hêvî û omîdê milet bi tevayî û malbata Mihemed Reşîd ew bûn ku hevalê Mihemed Reşîd yê ku li Başûrê Kurdistanê bi arkê netewî û parastinê dirabin ku vegerin li ser xaka xwe li Rojavayê Kurdistanê. Berzan Hisên ji gundê Gêrê, Ark.